Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê di daxuyaniyekê de revandina endamekî xwe yê nivîsgeha peywendiyên giştî ji aliyê çekdarên PYDê ve bi awayekî hovane ragihand. Ji PYDê xwest wî û hemî revandiyên siyasî serbest berde. Di daxuyaniya Ofîsa Peywendiyên Giştî a Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê de wiha hatiye, Çekdarên PYDê roja Yekşemê demjimêr çarê esrê Ebdurehîm Temê, endamê Nivîsgeha Peywendiyên Giştî a Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê û endamê Encûmena Xwecahiya Serê Kaniyê ya ENKSê li Til Xezal a di navbera Til Beyder û Dirbêsiyê de ji otombêlê revandin. Hevjîna wî jî û kurekî wî yê piçûk û birayê wî yê xwedan pêdiviyên taybet li ser riya sêgir di seqayeke sar de di wê otombêlê de bê ajokar hiştin û Ebdirehîm ber bi cihekî nediyar ve birin. Di daxuyaniya xwe de Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê got ku em wekû Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê tevaya berpirsatiya di ber jiyana Ebdirehîm de ji PYD'ê dixwazin, daxwaz dikin di zûtirîn dem de bi lezgînî ew û hemî girtî û revandiyên siyasî serbest werin berdan û PYD dest ji van kiryaran berde ku ev kiryar berdewamiyeke ji siyasetên dijatiya birêbazkirî ku PYD di dermafê serkirde û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de encam dide. Çalakvan û çavdêrên Rojavayê Kurdistanê jî di vê derbarê de tekez dikin, revandina xebatkar û çalakvanên Kurd yek ji pîlanên pkk ye ji bo armanckirin û têkdana danûstandinên Kurdî-Kurdî di navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û PNK'ê de, da ku hewlên dubare destpêkirin û serkeftina danûstandinan pûç bikin, siyaseta dijatiya berjewendiyên gelê Kurd berdewam bikin.